دم خوش گهدار و تماشاوانین هیجاد باسی روژا ایرو دل گلومه. سیاست آنکارا یا نابخویی و هر وها هرمی دلگرانی لگل کردان پیدا کریه. به تایبەتی لە باکوورەی کوردستانی ڕایاگشتی یا کورد ji hewdan û helwestên Tirkiye beramberî rewş destkeftî û nîzîkahiya beramberî mafên rewayên netivî nerehetin. Siba Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan diçe şirnak û colemêrgên Bakurê Kurdistanê zanyarên siyasî û şirovavan dinirxînin ku yek ji girîngtirîn sedema vê seredanê têgihiştina dilgiraniya Kurdan û dana hin peyamên nû ye. Di basî roja îro de li gel nivîskar û çavnêrê siyasî Mehdî Perinçek em dê li ser vê babetê rawestin û binirxînin. Kek Mehdî siba seredana Erdoğan bo şirnek û colemêrgê ye. Şirovavan dibêjin egera vê yek ji wan jî nermkirina dilgiraniya Kurdan ji siyaseta Ankara'ya ger ez nirxandina te bigirim. دنگ هندی کات می بخیره خود کاری حب کی دنگی خو بلن کو ببیجه Kek Mehdi sıba Recep Tayyip Erdoğan seredana colemêr û şirnexê dike. Şirovavan dibêjin ku yek ji egerê wê herî giring nermkirina dilgiraniya Kurdan ji siyaseta Ankara'ya. Min dixwest ez şiroveya te werbigirim. Evar baş jwarji û temaşevana jîre yani gotni Erdoğan nayê wateyekî gimere ji gotnî wî bawer bike. Tamamê gotnî wî bi hesabin tamamê gotnî wî ji bo pêşerojê hîn bêtir Kurda bi paş dixe ji bo Kurda bixapîne. Dem hatiye gotiye pirsgirêka Kurda amine. Ez ê çareser bikim. Lê çend sal di nav derbas bûye qatliamê mezin wî dakirin. Bi destûra wî, bi emrê wî hat kirin. Yani piştî wê aqibtirê li Amedê zarok dayık, mezun û biçûk hatin kuştin, xistin berniga devê xwe jî got wexta ki lazim bibe dayık û gedek û mezin feq nake. Başa Kek Mehdi ev siyaset gelo li gel Kurdan dilgiranî peyda nekiriye ev siyaseta gotu behs ke gotê birê vebirin li ba Kurdan dilgiranî peyda nekiriye acizîn ya rehetî peyda nekiriye û kargeriya vê li siyaseta Ankara'yê qet tune ye. Çawa nekiriye. Mesela emkanı veya bivêjin heşneh deh sal berê hinek Kurda digot madem ki ev zilam derketiye vatiştana dibêje werxuyaye evê vê pirsgirêka sed sale bi şiklekî demokratîk bi şiklekî însanî çareser bike. Ama roj bi roj kirinî wî dîtin her roj jê dûr dikevin. Hatî asta werekî tu bawer bike hêza wî, alîgirê wî êk dû wî bimeşe li erdnîgara Kurda hinek bajar netê li va bajarê din merekanî bivêjî daketiye asta sedî 15 daha. Vaya ne dûrbûneke? Vaya ne dilgiraniyake? Ankara rewş hatî vê astê. Başa Kek Mehdi nuha Kek Mehdi li Türkiye li aliyekî siyaseta izolasyonê beramberî HDP têrê vebirin. Her wiha Kurdên muhafezekar jî beramberî ev siyaset û encamên vê siyasetê bi taybetî piştî referenduma serxwebûna Kurdistanê ku li başûrê Kurdistanê rû dayî dilgiranî li gel wan jî peyda bû. Gelo ev dilgiraniya giştî ku li gel raya giştiya Bakurê Kurdistanê peyda bûye. Tu kargeriya wê, tu bandora wê, tu fişara wê na li siyaseta Ankara'yê nabe.
چیکار داوی دیسا مفهم نکر ببورینه کک مهدی نها کرد لترکیه نفوسا وانا 25 میلیونه هلوستا کردا دلگرانیا کردا گلو جه سیاستا انقره را نمهمه yani ez veya dibînim belki ez xelet bim lê veya jî dîtina min e ez dixwazim veya par bikim tê xuyakirin ki aqlê dewletê û dewleta Tirkiye ku anka berdevkê wê dewletê Tayyip Erdoğan dike umuda xwe ji Kurda kut kiriye. Yani kut bûne. Dibe em hatine astek werê Kurd nema bi me bawer dibe. Ji bo vî awî siyaseta xwe anka li ser nijadperestiya Tirkiye ava dikin. Berê xwe bûyê lê vekirine. Çawa ku gidi salê 2000 de CHP li bajarê Kurda li Kurdistanê ji hêz ket rêxistinê wan vala bûn wan jî berê xwe bi Anadolê vekir bi Rojavayê Anadolê vekir werxuyayê hikûmeta AKP jî berê xwe bûyê hêlê vedike. Dibe vê derê çûye ama dîsa jî piçek jî umûd dibe wan hebe. Dibe piçek umûd wan hebe dixwazin tişna bikin lê serê dawî veya jî bawerin ki ew ê wî warî jî di ser nekevin. کک مهدی نهال گوره هن استاتیستیکی گوه تینه کرن. جه صدی 20 جه تبایی نفوسا ترکیه صدی 20 هستیاریه کی کردواری هستیاریه کی گرم یانجی امبیجن نیزی کی کردان هیا. اش صدی 10 بیقرارن. اش صدی هفته جی اف سیاستا کو ایرو تیبری و برم پیشگریاوی دکن. گلو اف صدی 20 کو اف صدی 20 ای کو حتی انها اک پارتی خستیه کو خونیزی کی وانجی بکی گلو خود دور خستنا جی وی صدی 20 و تسیره کی لدستلاتا اک پارتی او ده البجارتنین وری ده لسرو کماریا ترکیه جی نکی ده البجارتنا پیش روژه ده جبو سرو کماریه دبنکه yani dibineke ji bo wê ji bo vî tiştî dibêjim dibineke ji bo serokkomariyê Erdoğan nijadperest û dîndar û karkerê li taxê bajarê mezin dijî giştik li dora xwe civan diye. Yani wexta ki Kurd nedên jî Kurdê heta anka dabûnê nedê jî di hilbijartana yekemîn de bi ser nekevî jî ihtimalek mezin heyî di a du da de bi ser keve. Kek Mehdi niha di referanduma Türkiye'de ji sedî yek sistema serokkomariyê bi ser ket û heta di raya giştî de gotinek hebû ku ger Kurdan deng nedabane vê sistema serokkomariyê dibû ku ew sistem ser jî nekevê. Yani sedî yek ferq hebû di navbênê de. Ama şertê wê çaxê cuda bûn ê anka cuda ye. Di şertê wê çaxê de hinek hêzê navnetewayî hinek hêzê navnetewayî nedixwest bi vî hawî zagon bêguhertin nedixwest Erdoğan bibe serokkomar û hîn hêza wan di nav Tirkiyeyê têra xwe jî hebûn. Lê di vê du sê salê dawî de her küçû hêza wan hêzana jî kêm bû. Hepkî ket. Kek Mehdi her wiha duhîna pêr. Recep Tayyip Erdoğan de hevdîtina xwe gel muxtaran de got ku stratejiya millî Tirkiyeyê yek niştiman, yek dewlet, yek al û yek dewlet e.
100 سال اف سیاست هاتیه بری ببرن انجام وی سیاستی چی بویه گلو انجام وینا سال 2018 هانده دی برهمکی باش بوی ترکیه بده او سیاست دو تش درکتن یک gelek insaneli Türkiye dişiyin xwedî vicdan dîtin ku ev gotin nereye ne raste ji serî heta binî vire vaya hepkî derket lê li hêla dijî gelê Türk û gelê ku xwe Türk dibînin ew jî bi eslê xwe ne Türk'ün lê xwe Türk dibînin vana civan serhevdû. Ev gotin du tişt derxist. Yek bi erênî ji bo pêşeroja gelên Türkiye, ji bo demokrasiya Türkiye tişkî xweş jî derxist, lê tişkî dî jî derxist zararê dide ew jî yekîtiya vanê din ava kir. Ev gotin. Vê gotinê veya ava kir. برێز پەرینچێک سیاسەتا و پێواژۆیا رەفەرەندوما سەرخۆبوونا کوردستانی دە لە ئەنقەرەیە هاتە برێڤەبرن و سیاسەتا پشتی وێک و هاتە برێڤەبرن درایە گشتیە باکووری کوردستانی دە بە ئاوایەکی نەیێنی بە ئاوایەکی دلگرانی هاتە پێشەوازیکردن نها سیاسەتا تورکیە گرێدایی هەرەمێ دەژی yani raya giştiya Bakurê Kurdistanê rêxistinê sivîl demokratîkê Bakurê Kurdistanê çi çavî lê temaşe dikin? Biborîne deng pir hindik tê ji bo vî hawî ez carna hinek pirsê te bi zelalî nabihîzim. Birêz Perinçek di pêvajoya referenduma serxwebûna Kurdistanê de helvesta Türkiye'ye û her wiha di pêvajoya piştî referenduma serxwebûna Kurdistanê de jî berdewamiya wê helwestê bi dilgiranî ji alî raya giştiya Bakurê Kurdistanê ve hate şopandin. Niha di roja îro de rêxistinên sivîl demokratîk ên li Bakurê Kurdistanê partiyên siyasiyên Bakurê Kurdistanê raya giştiya Bakurê Kurdistanê li vê siyasetê çawa temaşe dike? Ve siyasete napejirinin. Yani lehberî ve siyasete herkesî fêm kirî ki ji bo berjevendiyê xwe têkiliyakê bi Kurdekî datînî jî ji bo berjevendiyê xwe datîne. û zanî ki ne Türkiye tenê devletê dora Kurda el derdora Kurda ege naxwazin Kurd bibin xwedî hêlîn naxwazin bibin xwedî mav eg naxwazin bibin xwedî statû giştik bûnû yek û bi hêzên xwe bi ser Kurdatên dek û dolabê xwe ji dek û dolabê xwe paş namînin yanî gewexta rêvebirên Türkiye îro bivêjin jî em ji Kurdê başûr hez dikin û ya jî bivêje em ji Kurdê bakir hez dikin. Tu bawer bike neş hezkirinê ye. Dixwaze ki Kurda bi xwe girê de û dîsa bixapîne û dîsa vegerîne asta ku heta îro jê berjevendiyê xwe berdest kirin wê ya bidomîne ji bo wê dikin. Birêz Perinçek hin dengo hene, ango spekülasyon hene. Tê gotin ku AK Parti û Serokkomar Erdoğan jî ev dilgiranî, ev nerehetiya Kurdan fêm kiriye, ji ber wê yekê dixwaze seredana Şirnexê bike, Colemêrgê bike, hin peyamê nû jî bide. Gora bahweriya te wêneyekî wisa resimekî wisa dikarê siba derkeve pêş. Yani dibe. Yani dibe biceribîne. Eşvat ştanar dibe miceribandin. Dibe wexta war em tişkî war bike belkî em bi ser keve. Lê va salnê dawiyê tiştê Erdoğan û dewletê û AKP
anîn serê Kurda him Kurdê Bakur û him Kurdê Başûr nema dirûnê digire. Çünkü gelek tişt ji hevdî dûr ketine. Bi meşî ji hevdî dûr ketiye Kurd û ev dewlet, bi hes ji hevdî dûr ketine, di jiyanê de ji hevdî dûr ketine, di reh de ji hevdî dûr ketine. Yani ew ê nikanibe bi serkeve lê dîsa jî dixwaze biceribîne. Wek xwecê meşhûr ê Tirkiye dibêje wala havên avêtî golê. Nêta wî jî tişkî werbike lê ez texmîn nakim ew havên di wê golê de bimeye. Kek Mehdi, ew aliyê siyaseta Ankara'yı başa Kurd divê çi bikin? Niha Kurd 25 milyon li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê xwedî rêxistinên siyasî, sivîl demokratîk. Kurd divê çi bikin ya ku bikaribe tesîrekî zêdetir li siyaseta Tirkiyeyê bike û dengê Kurdên Bakur jî li dinyayê jî qada navneteweyî de jî derbike. Kurd divê çi bikin? Yani muhtak merel dîroka Kurda dinêre di sê demadê ya wenda kirine ya nêzîkî azadiyê bûne û jê dûr ketine. Ew sê tişt jî li gora nêrîna me ev in. Yek dema ji xwe tenê hez kiriye. Yani ji hev hez nekirine ji xwe tenê hez kiriye. Ji aqlê xwe û kinciyê ser xwe hez kiriye. A du da gi wexta di nav xwe de şerê navxweyî dest pê kiriye. Yani ji dêvla êgî tehdêl wî dike, ji dêvla êgî wî de eciqîne, bi wî re şer bike, di nav xwe de şer dike. Wê çaxê jî wenda kiriye. Asîsiya gi wexta wenda kiriye, gi wexta yekîtiya xwe ava nekiriye. Yekîtiya xwe ava nekiriye, wê çaxê têk çûye. Yani em dinêrin heq û serdanê Kurda him li Başûr, him Rojhilat û Rojava û him Bakur pêk hatine. Lê bela ku yekîtiyak ava nebûye, giştika millê xwe nedane hevdê, tu lê nêre heta demekê çûye hatiye fetisandin. Başa Kurdên Bakur, Kek Mehdi, Kurdên Bakur. Sedemê wendakirina Kurda. Belê, Kek Mehdi, Kurdên Bakur. Ew pirsgirêkên gote destnîşan kirin. Çareserî çi ye? Yani perspektîva got Kurdên Bakur bidine pêşiya xwe çi ye? Yek, dibe ez bi hawakî bifikirin, tu bi hawakî bifikirin, ê di bi hawakî de bifikire. Lê gere em ji hevdû hez bikin, rêz nêrînê hevdû rêz bigirin. Ev yek. A du da em di nav xwe de dev ji şer berdin. Ya dibe biryakî min ê mezin carkê tehda kelme bike. Ya jî birê biçûk dibe ku galetiyakê jî bike. Gerem li vana nenêrin. Ma em bi malbatî vî hawî tev nagerin. Bi malbatî ya jî dundirê malê de em wêr vî hawî tev nagerin. Ê matem ki em bi malbatî wer tev digerin û di dundirê malê wer tev digerin, ê ka em bi hemwelatî û bi welatî bi vî hawî tev bigerin. Demek weya de encamekê derdixe û mere bextewar dike. Demek mere ji bo welat jî vêya bike, mereyê serkeve, mereyê bextewar bibe. Asîsiya her ku roja û bê yekîtî em bimeşin ji me re xetere ye. Ji me re xetere ye. Rokê berê rokê. Temamê Kurda herkes bi nêrîniya xwe, bi cudatiya xwe lê dibin şemsiyak netewî de. Dibin şemsiyak Kurd û Kurdistanî de. Dibin şemsiya jiyanek kurdewarî de gerem bên hinda hevdû, milê xwe bidin hevdû. Kek Mehdi ew pêşniyara ku te kirî Him ji bo Başûr jî lazim e, him ji bo Bakur jî lazim e û ji bo temamê perçê Kurdistanê jî bi vî hawî li hevdû binêrin û bên hinda hev. Belê li Bakurê Kurdistanê 5 partiyên Bakurê Kurdistanê ku
وکا پارتیین کردستانی تینه بناسکرین انسیاتیوک به هفو دو ردانین و به هفو دو رجی تف دگرن. بری دمکا کردجی سروک پارتیا آزادیا کردستانی مصطفی özçelik پیشنیارا بلوکا کردی کرد. دوی بلوکا کردی ده او پنج پارتی هنه. حق yani HDP jî li gora bahweriyata ger nêzîkahiyekê li gel vê bloka Kurdî deynê îmkana ku li ser wî esasî blokeka Kurdî li Bakurê Kurdistanê pêkwerê heye li gora bahweriya. Ez dişkî serî di ser rast bikim HDP pir bi germayî li vê gavê û li vê xebatê dinêre û nêzîkî were û heta di ber xwedê dikî vêya zû ava bibe. Yani HDP, DTP ne dûrî vêya ye. Yek eveya em ser rast bikin. Li rast e di wexta vana giştik bên hinda hevdû bibe dengek, bibe sewtek, bibin gavek rewşa Kurdê Bakur ew ê pir bêguhertin. Wê çaxê tu bikin nekijî ev dewleta li ser tunebûna Kurda xwe ava kirî û heta îro hatiye ew ê mecbûr bibin gitti hesabê tişna jî bike. Veya xwesteka gelê li başûr dijîn xwesteka giştika ye. Ez karim veya bi rehetî bêjim. Zêdeyî 20 milyon Kurd li Bakur dijîn. Tu bawer bike ê heşê wan li serê wan yani ê tişta fêm dike ji sedî heştê wan tişkî werê dixwaze. Êgê vêya ava nake ez hepkî dinêrim hêzê siyasî hepkî wa giranî li vî îşî dinêrin. Yani min bîska digot gere me ji aqlê xwe tenê hez neke ji kincê ser xwe tenê hez neke. Ji hev hez bike ji kincê birê xwe hez bike kincê li ser wî bibîne qebûl bike. Kek Mehdi her wiha li Tirkiye tê gotin ku di vî warî de siyaset ez daxwazim pir heqsiziya mezin bikim lê di vê nêrînê de gel di pêşiya hêzê siyasî de ne. Belê. Kek Mehdi niha li Tirkiye tê gotin ku sê navendên siyasî giring li Tirkiye hene. Oldarên Tirk İslamî, navenda Kemalizm û navenda Kurdî. Ger navenda Kurdî bikaribe yekîtiya xwe pêk bênî. Divê çerçeva gotû dibêje de jî blokekê yan jî platformekê yan bereyekê jî pêk bênî. Gelo tesîra wê na li siyasetê li Tirkiye jî û ji bonî derxistina pêş a mafên Kurdî jî zêdetir nabe ger ez nirxandina te bikir. Ew ê bibe. Wexta beşê Tirkiye hejmara wan got bi mijî nîjadperestê Tirkiye jî hinek hêza wan heye. Yani dibin ne wek ne bi qasî Kurda be, ne qasî dîndara be, ne bi qasî jêrbêçi Kemalîsta be lê ew jî hêzek e. Ama biçûk e. Wexta Kurd di nav xwe de hêzek kurdewarî ava bike ew ê pêşiya wan pir vebe. Ew ê vebe. Wê çaxê 20 milyon Kurd ji 20 milyon Kurd dikane bibe ji sedî nod û pêncê wan ew ê xwe li dora vê şemsiyê bidin hev. Ev jî ne hejmarek hindik e. û diwarê tekoşînê de, diwarê kedê de û diwarê berxwedanê de Kurd pir li pêşin. Belê. Pir li pêşin. Yani dibe 5 hebê din kanibe 200 kilo rake lê ez kanî bivêjim di vî warî de sê Kurd kanî wîya rakin. Yani hepûz jî berxwedêrin, bihêzin û ji dilin. Belê gelekî spas birêz Mehdi Perînçek nivîskar ku ji stûdyoya me Diyarbekirê tu li gel me.
تماشاوانین هێژا مهاتن داویا بەرنمەیە ئیرۆیا باسی ڕۆژ حتا بەرنمەیەک دنا باسی ڕۆژ هەرشاد.